Temaşevanên hêja li ser kar û çalakiyên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava hevkara min Lava Eshed ji Qamişlo li gel min e. Lava li derveyî Rojavayê Kurdistanê em agahdarî baş ê xebata Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokrata Kurdistan Rojava ne lê li ser erdê niha rewş çawa ye? Ger tu bikaribê agahdariyên berferehtir bidê min Lava Fer. Belê Cemal helbet îro heft sal derbas dibe ser damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava. Lê ez naxwazim ez bêhtir biaxivim li vê de berpirsê Ofîsa Têkiliyan Şivan Îbrahîm wê bi min re be û bêhtir behsa çalakiyên xwe bikin. Zehmetiya ku bi yekîtiyê derbas bibe. Destpêkê ez bi xêrhatina te dikim birêz Şivan. Bi kurtî eger dikare behsa ew belavoka we belav kiribû îro bi boneya derbasbûna heft salan ser damezrandina yekîtiyê. Lê dem baş. Di wê daxuyaniyê de eşkere dibe spasiya hemî toreyên medya kurdî dikin ku alîkariya me kirin bi hilweşandin û belavkirina çalakiyên me. Her wiha spasiya ew kesên ku heya ana ser karê xwe man heft sala xwebexş bê beramber. Ew kesên ku yekitî damezrandin û heya ana ser karê xwe man. A siyemîn ew rewşa ciwana çawa derbas bû, rewşa xwendevana me çi karî bû ji wan re bikin, çi astengî li pêşiya me hebûn, çi helwesta me ji vê danûstandina kurdî ku çêdibe. Di çarçofeya giştî de ez bêjim me baş karek ji van xwendevanan re kir gor zerf û şert û mercên ku em tê derbas bin, gor bendavên li pêşiya me, gor zerfê cîhanî û a herêmî ku em tê derbas dibin. Me dikarî baş hejmareke mezin ji kursiyên zanîngehê ji wan re peyda bikin. Me dikarî girêdana van ciwana bi xaka wan, bi netewa û kurdayetî ve em girê bidin. Tekezkirinek hebû li ser bo çi yazdehê Eylûlê bi taybet hate damezrandin ev yekîtî wek nameyek ku Kurdistana Sûrî ango gêncên Kurdistana Sûrî girêdana wa û hermet û rêzdariyekî şoreşa yazdehê Eylûlê a 61 ango Barzanî Nemir ew şoreş dijî sitimkariyê pê xist. Her wiha wek girêdana van ciwana bi rêbaza Barzaniyê Nemir. Xala duwem ku ez bêjim va evê evê yekîtiyê çi karî bû ji van ciwanan re bi taybet bikê? Belê Şivan ez ji xwe ez ê behsa wê yekê bikim. Îro ev heft sal ûn hatine damezrandin avakirin. Helbet ûn di gelek zehmetiya derbas bûn. Lê ez dixwazim wê yekê pirsim we çiqas karîbû alîkariya xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bikin? Ana ji xêra tiştên ku daxuyaniyê derket û ji xêra tiştên ku anîm anî ziman. Di tevgera Buhara Erebî hin hûrgiriyên ji ciwanan re bi tevayî cîhanê, di tevayiya welatên erebî derket. Wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan çawa me karîbû wan hûrgiliya pêş bixin? Yek jê ku me ciwan qanea kirin, me dikarîbû waya bikêştin wê asta ku nas bikin tabuhat çênabê hebin li pêşiya van ciwanan, çênabê pirsên ciwanan bê bersev bimênin, çênabê ciwan were girêdan bi mêjîkî ve 30 salî ve xwe update nekiriye. A duwem ciwanên îro endamê Yekîtiyê ango kesên nêzîkî Yekîtiyê nas dikin çiqasî rola Sosyal medya heye di guherdina hundirwê Kurdistana Sûriye de. A siyem a herî giring ku me karîbû va ciwana fêr bikin ku nabê pirsin mayînkirî li pêşiya ciwana hebin. Pêwîst bû û me ev kar kir ku ew pirs hemî werin teqînkirin, bendavên li pêşiya ciwana werin teqînkirin. Bi taybet ciwan pirseke eşkere dikin. Poşê partiyên siyasî doza guhertina siyasî û sîstem û rejîma dikin û xwe naguherin. Poşê Partiyên siyasî doza teedudiya siyasî û azadî û demokratiyê bo kêşeya kurdî dikin û demokratiyê di nav xwe de nakin. Boçê partiyên siyasî me ciwan ser wisa ava kirin. Boçê ez vê jî bêjim boçê boçê partiyên siyasî telvî wê guhertinê nabin û bala xwe nadin guhertina li dordora wa çêdibe bi talî wê bigihê asta ku teqîneke civakî gelerî çêbê. Belê birêz Şivan pirsa dawî ew e wê di demek nêzîk de Konferansa we were lidarxistin yan na? Ewa pêwîstî ew e. Ev heft sal belkî pênc sal ser rast e pêşî damezrandin bû, kongreyê yekem ê damezrandinê bû. Gelek dem li ser kongreyê me derbas bû. Ez diriya va ez dîsa dibêjim û careke dî min got, pêwîst e em kongreyê xwe li dar bixin, xwîneke nû were, ciwanên nû telvî bin, derfetek ji ciwanên dî re çêbe. Kes gelek ciwan kar û barekê mezin kirin, teebîn. Pêwîst e bi şêwazek gelek gelek lezgîn ev kongre li dar keve. Çiqasî dereng bimêne wisa lawaztirîn kar ji Yekîtiyê re derdikeve. Spasiya te dikim Birêz Şivan Îbrahîm, Berpirsê Ofîsa Têkiliyan di Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava. Helbet piştî damezrandina yê di sala 2013 de gelek ofîsên wan hatin avakirin, vekirin li tevaya bajarên Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin rastî girtinê hatin. Gelek karê wan jî rastî pirsgirêka hatin. Hêviya ciwanan ew e ku piştî helbet yekîtiyek yan jî rêkeftina. di navbera her du aliyên sereke Rojavayê Kurdistanê çêbibin, karibin careke din ofîsê xwe vekin û kar ji bo ciwan û xwendevanan li Rojava bikin. Cemal. Bilê hevkara min Lava Es'ed li gel Şivan Îbrahîm berpirsê pêwendiyên derve Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava li ser sekn û konsepta Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan rawestiyan ji Qamişlo li gel me.